NRT بەردەوامە لە بەدواداچوون بۆ پرسا بازرگانیکردنا چەند فەرماندارên پێشمەرگە دیگە چەکدارên داعشدا لێتوو بەرپرسێکی پێشمەرگە ناخوازی divê derbarê de biaxiva ev yek jê bereyên şera lê snûrê qeza daqûq ew bazirganîkirina got behsa wê tê kirin lê vê navçeyê bû her li vê derê alavên xwe li hev guhartine li Êgorî nivîsîneke lîwaya neh a pijayî ser bi Wezareta Pêşmerge got lê 31 12 sala 2016 derçûya bi lîstekê navê heft efserê pêşmerge aniya gotê kirin lê bazirganî diga çekdarên Daişê de ew efser pileyên wan jê mulazimiyek dest pê dike heya pileya muqedem di nivîsîneke din de Wezareta Pêşmerge tevehiya wan alav û kerestên got mamala bi wan hatiye kirin û bo çekdarên Daişê hatîne şiyandin belav kir piraniya wan keresteyan otomobîl bûn ji aliyekî din ve li gorî nivîsîneke din got nexuyaye kengî derçûya jûra operasyona Wezareta Pêşmerge li jineyek rastpartiya heya li Kolînê li wan dengoyan bike li jineyê bi raportekê derxistiye got dû fermandarên pêşmerge li snûrê daqûq têkiliya wan heya li asankarî bo birna kelûperan bo çekdarên Daeş. Biryardarê li jineya pêşmerge lê Parlemana Kurdistanê amajebûyekê dike. Got li jineya wan haydarî wê pirsiya lê tu hêvî li cem wan nîna derbarê durustkirina li jinehê. پرسە جۆر بە جۆرەکان لیژنەی بۆ پێکهێنرێ. ئەم پێکهێنانی لیژنەیە دوو ئاماژە بە ئێمە ئەڵێت. یەکەمیان ئەوەیە کە لە هەرێمی کوردستانە موئەسسەسات ڕۆڵی خۆی نابینێ وەگەرنا چ پێویست بە لیژنە ئەکات. دووەمیشیان ئەوەیە هەر کارێک لیژنەی بۆ پێکهێنرا ئاکامی نابێت. Wezareta Pêşmerge divê derbarê de tu lêdwana nadê ji berwêyekê jî hîna jî ew pirsdê çarçoveya bidwadeçûna mîdyayê de aşkera dibê. NRT peywendî bi çend fermanda û efserên pêşmerge vekir lê kes amade nebû zaniyariyan piştrast yan red bike.